Kulîlka nav baxçê vîna min, tu hinasa ber êşa dilê min. Tu kulîlka nav baxçê vîna min, tu hinasa ber êşa dilê min. Tu stranek ji awazên min, şev û roj. Tu kulîlka nav baxçê vîna min, tu hinasa ber êşa dilê min. Tu kulîlka nav baxçê vîna min, tu hinasa ber êşa dilê min. Tu stranek ji awazên min, şev û rojê wez qesta te dikim. Tu stranek ji kul û derdên min, şev û rojê wez bêhna te dikim. Xew û xew jîna min e, berf û barana min e, sema dîlana min e, rê hevalê. Ji derdê te ez heliyam, çûl û banyan geriyam, tenê mam ev dinyayê. Bahu bahoza min e, lale û şîlana min e, derd û dermanê min e, rê hevalê. Ji derdê te ez heliyam, çûl û banyan geriyam, tenê mam ev dinyayê. Dem ez nabînim dil êş û jan e, kulîlkên baxçê min çilmisyan e. Dem ez nabînim dil êş û jan e, kulîlkên baxçê min çilmisyan e. Bilbil bi xemgînî giryan e, ji bo yara xwe ew perîşan e. Ferhad bi xemgînî fîxan e, ji bo yara xwe ew derd û jan e. Bahu bahoza min e, lale û şîlana min e, derd û dermanê min e, rê hevalê. Derdê te ez heliyam, çûl û banyan geriyam, tenê mam ev dinyayê. Xewn û xew jîna min e, derd û dermanê min e, sema dîlana min e, rê hevalê. Derdê te ez heliyam, çûl û banyan geriyam, tenê mam ev dinyayê. Carê were rûkê te bibînim, aramî li dilê xwe. xwe vegerîne. Aletên ê têlîn ê weterî ez ji min ne xerîb in. Bes te ew min tembûra esas e li cem min. Belê. Tamam. Mamoste me got muzîkarê ê divê serkeftî be. Çi yanî em muwasefatê ev muzîkarê got heta bi ser keve yanî tu çi dibêjî? Muzîkar niha hesa me dikin çi muwasefatê wan heta bi ser kevin yanî? Yanî di nêrîna min de mirovê bibe muzîkvan pêwîst e hinekî li ser muzîkê kûr bibe, li muzîkê vegerê, muzîk çi ye, deng çi ne, meqam çi ne, bingehê wê ilmî çi ye. Ev gelek esas e. Vêca bi xwe jî di wî bi xwe de jî ne tenê bi rengekî akademî gerek mewhîbak jî hebe di cem. Yanî dengê wî xweş be ya jî em bêjin ada wî baş be, yoruma wî, şirava wî baştir be bi vî rengî. Mixabin niha her kes nêrî Teswîr gelek bûye û em bêjin tezîl tomarkirin gelek bûye. Her kes nêrî ji xwe re deng dibêje ji bo î ku ji bo kêfê ji xwe re kêf sebî, î ku ji xwe re ji bo hezkiriyeke xwe yê tiştek dibêje. Bes yanî hunera resen Hunereke gerek bi rastî tu li ser koka xwe şîn bî, tu muzîka kurdî, hunermendên kurdî nas bikî û li ser wê jî bingehê pêşketina cîhanî nas bikî. Mamoste Ferhat tê niha çi ji me re bêjî? Belê ez ê stranekî me me behsa koka xwe kir. Em ê stranekî ji stranên kurdî ên kevn ê ku li cem me Baqî Xido digot. Ez ê ewekî wekî mewalekî ji we re bêjim. Haylo dilo weylo dilo weylo dilo weylo dilo neçaro dilo xunya dilo Weylo dilo weylo dilo bêaro dilo arsizo dilo Te di serê min de nehiştê nehişe naqile diloy. Lolo diloy tu delalî tu çira bi şev digrî bi ro dinalî Rezîlo bes e ez ê kal im dilo tu çira qe kal nabî dilo. Perwaz meke mirinê dilo Perwaz meke mirinê dilo. Weylo diloy dinya ne majgê duk û qehwa ra dilo Dinya ne maj konê hical û perda ra dilo Dinya ne may ji xanedanê mihmegira ra dilo Dinya namîne ji hunermendê wekî me ra dilo Bê ar û bes e Perwaz meke mirinê dilo Perwaz meke mirinê dilo. Saet xweş mamoste gelek spas. Mamoste çalakiyê te li Rojava Çi hebûn li derve çi hebûn? Belê niha min bi xwe di albûmê min hene. Di albûmê min yek 2004 min derxistibû û yek jî 2011 min derxist. Berî wê jî bi tembûrê min yek derxistibû 99 de. Vêca li. Xeyrî wan min di koma de gelek xebat kiribû. Di 1991ê kasêta Koma Botan ya heftê de li Kobanê min stran gotibû. Emirê min wê demê 15 sal bûn. Sê stranê min tê de hebûn. Paşê em çûm ez derbasî çiya bûm li wê derê me gelek xebatên hunerî gelek berhem me pêşkêş kirin. Li gel televîzyona wê demê medya hebû me gel gel wê gelek bername çêkirin. Li Kurdistanê Kurdist di gelek televîzyonên ê herêmî hebûn. Wê demê televîzyonên fedaî tune bûn ê Seterlayî tune bûn. Li wê derê gelek beşdarî me hebûn. Li wê derê di rêvebiriya Navenda Çand û Hunerî ya Mezopotamya de bûm. Di 93 kirin ez derbas bûm ez hatim vir Girkêlegê. Li Girkêlegê jî fetrake dirêj me mamostetî kir. Mamostetiya a muzîkê li Navenda Aram Dîkran a Çand û Hunerê her wiha li Peymangeha Reşîd jî min li wir jî dersê muzîkê dan. Cidayî vê me got du albûmê min e hunerî hebûn. Ew albûmê min yek bi navê Evîna Sedsalê û yek jî bi navê Gula Biçînin. Ev her bi navê va her dewana albûmana me belav kirin. Wê demê him kasêt hebûn him jî CD hebûn. Me her di jî belav kirin. Fetrakî di dema 2003 û 2004 li Kerkûk û Mûsil û Bexdadê jî li wir me navendek vekiribû û ji bîra min çûbû min got em xwest ez wê jî vegerînim. Navenda hunerî ya Rojhilat. Mûsilê û merkezeke me li Mûsilê bû yek li Kerkûkê bû yek jî li Bexdayê bû û piştî wê ez vegeriyam Rojava. Mamoste tu çi dibînî cidayî ji muzîkê? Yanî ke malbatê me li vê de miletê me wilo hinekî ji muzîkê dûr in. Te yanî cidayî dibînî berî wexta çikiya nîzam de bû û ehdê nîzam de û niha. Çi cidayî heye? Yanî niha bêhtir alem tê muzîkê wilo dîsa hê hinekî li paş. Çima yani û sebeb çi ye? Di dema rejîmê de hinekî tengavî hebû. Bi taybet însanên ku bi kurdî stran digotin hinekî di bin çava de bûn. Ya vê bi wan re bixebitiyane yan jî vê dext li wan bihata kirin. Vêca hunermendên me kurd jî bi rejîmê re zû zû nedixebitîn. Mêla wan a kurdîniyê hebû. Ji bo wê jî meselen ev hinekî dextek hebû ji halî çandî de rejîmê nedixwast, di halî rewşenbîrî de, di halî hunerî de yanî ev dexta bi tevayî hebû. Bes niha mecal heye, yanî niha derfet çêbûye ji bo xebatê hunerî, xelk meyla xwe heye were. Meselen niha hanî şagirtê min xwe li Girkêlegê vê havînê nêzîkî si kesî hebû. Me ders didan. Berî wê şagirtê min li Merkeza Aram Dîkran pir baş bûn yanî bi min re derketin me me elimandin. Bi min re derketin hefla Newrozê lê dan yanî gelek baş bûn. Vêca niha hinekî alem dixwaze zarokê wan bêhtirî bi xwendin û bi wekî beşek dînê bixwînin bêhtirî muzîkê ji ber muzîkê hinekî di Rojhilata Navîn de meîşe nade. Xelk wer dibe yanî însanên ku mewhîbê xwe hene ji hinekî ew mewhîbê wan didine paş. Bes em hêvî dikin yanî ev hereketa ku niha çêbî ji bo muzîkê em hêvî dikin pêş de here û diha meselen hunermendên mamosteyên ku karibin yan dersa bidin yanî bi rengekî rast bidin ev mewhîbana bi rengê ne rast nêne perwerdekirin em vê dixwazin. Mamoste Ferhad straneke dî ji te dixwazim kerem bike ka te çi bêjî. Strana Axa Şîn ev strana Axa Şîn gelek hunermenda gotiye. Canê gotibû berî demakî ê paşê gotibû awazê Ferhad in û muzîk ya min e paşê piştî me axivt û hinekî me xwest em lê xwedî jî derkevin hevalên me jî bi me re yardim kirin ê Ewropa dawî gotibû kêmayek çêbê em hêvî dikin me. Biborînin. Li ser vê esasê jî ez ê wî stranê pêşkêş bikim. Stranê Xim Xim Dimeşê Ava Şîn. Ev stran min pirtûkeke kurdî nivîsandibû pirtûka helbestê. Ev bi navê Ava Şîn ev helbesta bû. E, erê. Xim xim dimeşe ava şîn e, nava pêlên wê tevda evîn e. Xim xim dimeşe. Ava şîn e, nava pêlên wê tevda evîn e. Dengê çemê me awazek xweş e, xwandina bilbil re hûr hûr dimeşe. Li kendavê çem wez rûniştî me, destê min da saz vêra digirî me. Li kendavê çem wez rûniştî me, Destê min da saz vêra digirî me dibêm çemo çemê jînê awazên te min dihelîne dibêm çemo çemê jînê awazên te min dihelîne. Xim xim dimeşe ava şîn e, nava pêlên wê tevda evîn e. Dengê çemê me awazek xweş e, xwandina bilbil re hûr hûr dimeşe. Bilind e sera çayê şirîn e, pozê çiya li ezbanê şîn e. Bilind e sera çayê şirîn e, Pozê çiya li ezmanê şîn e, li ser girtê lûfikên befrê baza li ser çêkirê êlîn e. Li ser girtê lûfikên befrê baza li ser çêkirê êlîn e. Xim xim dimeşê. Ava şîn e, nava pêlên wê tevda evîn e. Dengê çemê me awazek xweş e, xwandina bilbil re hûr hûr dimeşe. Lê lê avê ava şîn ne min wenda kirî yara şîrîn. Lê lê avê ava şîn ne min wenda kirî yara şîrîn. Ta tu bigihînî silava min derman bikî dilê birîn. Ta tu bigihînî silava min derman bikî. Wekî dilê birîn xim xim dimeşe ava şîne nava pêlên wê tevda evîne dengê çemê me awazek xweş e xwendina bilbil re hûr hûr dimeşe. Spas mamosta. Guhdarê Veleg News careke dî xêr û ser çava tev de temaşe dikin mamosta û hunermend Ferhad Bekhenadî ser çava hatî careke dî mamosta. Mamosta îro bi rastî te ev weke dibêje ev bername te zengîr kir bi dengê xwe yê xweş û bi rastî gelkî tiştekî baş bû û tiştekî xweş bû ino em te bînin û em careke dî dengê te yê xweş em hez bikin. Sax bin, sax bin. Mamosta muzîka kurdî Em dibînin û hemî dibînin ino hinekî muzîka ecnebî ketiye de. Yanî bêhtir e heta em em rengê kurdî em dibînin tê de hinek em mêzên ya ecnebî bêhtir carna jê heta em temaşe dikin. Tu çi dibêjî? Çima ev reng yanî? Çima ne çima ne weke berê ye yanî? Belê yanî dinya xwe diguhêre. Vîca hunermendê me jî ku xwe diguhêrin gerek koka xwe ji bîr nekin. Ez bi wê fikrê re me ew yanî amûr, aletên xerbî yê Rojava têkevin nav muzika me, bes muzika me reseniya xwe wenda neke, eslîbûna xwe wenda neke. Ev ji bo me pir muhim e. Yanî niha qirika kurdî Mirov gerek ser qirika kurdî gelek hûr bibe, gerek xwe bêşîne, gelek guhdar bike. Rast e gelek hunermendên me elas yanî li gora xwe û kurdî dibêjin bes qirika wan ne qirika kurdî ye. Heyanî terzên pê strana dibêjin ya terzê arabesk e yan terzê em bêjin ê rojavayî ne ya jî terzên ê dervayî me ne. Bi wê bes gotinên kurdî dibêjin. Ew gotin jî gelek cara de ne temam in, ji hev ketî ne. Ê ev gelek yanî zirar e dê xesara xwe li muzîka kurdî ye. Em dibêjin ne gerek em muzîka kurdî têxin xizmeta aletên xerbê ya jî terzê xerbî, şêweyê xerbî. Em gerek wana di xizmeta Muzîka xwe kin qirika me qirika kurdî bê. Belê. Ev stranê xurt mamosta. Çi dibêje vê vîdeo klîba wa? Çi çi dibêje ser wa yanî? Evê ku gelek Stranê xurt in ha yanî sir'eta xwe ye. Sir'et sir'etê hene û xurt in û gelek hene yanî kêfa we ji va rengî re tê yanî vî rengî re tê. Ev ê kêfa xwe ji vî rengî re tên ew ne sûcê wan e. Sûcê me ye ku me muzîkeke yanî xweş baştir dernexist ku ew li me guhdar bikin ew çûn bi wan tesîr bûn. Yanî kêmayî em dîsa vedigerin hunermend. Yanî em jî di vir de rexne dayînê xwe din û hemû hunermendên ku bi rastî di muzîka kurdî de dixebitin gerek xwe di vê de bêşînin ku ciwanên me kurdî li ser Kurdînî ew bin. Û ew muzîka ku gelek sir'et te got tê de heye, ewa bi xwe rengê kurdî xirabe dike. Yanî meselen bîra min tê em biçûk bûn, bav û kalên me li ber dahûl û zirnê dîlan digirtin. Yanî ew rengê dîlan û zirnê yanî çiqas xizlibiya yanî wanî tehmeke xwe hebû. Bes em niha dinêrin du car û sê car li wê xizlîbûn çêbê. Ev jî dîsa vedigerê ku me reseniya hunera xwe wenda kiriye. Ji ber wê jî ciwanên me pir bi wan tesîr bûne. Em hêvî dikin ku em xwe bikine medrese ku ciwan vegerin li ser koka xwe şîn bin. Em jî hêvî ne û ciwanên me, hunermendên me vegerin. Yanî ew stranê me yî girane û ew stranê me yî xweş. Mamoste straneke dî Kerem ke tu çi ji me re bêjin ha? Stranê albûma min e yekê Evîna Sedsalê. Evîna Sedsalê. Stranekî nehwend e. Nehwend jî hinekî meqamekî roj meqamekî rojavayê bes min bi tehmekî kurdînî gotiye. Ez dixwazim wê me niha behsa awaz û gotinê min in. Min xwest ez vê bibêjim ji ber te behsa Muzîka yanî ew ê a xerbî a rojavayî kir. Ez dixwazim meqamekî rojavayî bes tehmekî kurdî bibêjim. bibe tu bi ku va diçî yar min cî bi xwe ra bibe mehêle wekî zarokekî li dû te ez bigirîm mehêle ayayayayay wekî zarokekî li dû te ez bigirîm yar. Me barîne hêsirên min wekî taviya buharê. Me barîne hêsirên min wekî taviya buharê. Bila vebin çîçekên evîna vê sedsalê. Bila vebin ayayayay çîçekên evîna vê sedsalê yar. Bi dengê kenê te ra vebûne gulên buharê. Bi dengê kenê te ra vebûne gulên buharê. Bi hinasa te germ ra evîn li me dibarê. Bi hinasa te germ ra evîn li me dibarê yar. Tu bi ku va diçî yar min jî bi xwe ra bibe. Tu bi ku va diçî yar min jî bi xwe ra bibe. Mehêle wekî zarokekî li dû te ez bigirîm. Mehêle ayayayayay wekî zarokekî li dû te ez bigirîm yar. Spas mamoste Ferhad gelekî xweş bû. Mamoste karê te yî pêşerojê çi heye? Pêşerojê min gelek awaz û gotin danîne. Mixabin di van zirûfên şoreşê de tomarkirin, cihê tomarkirinê nîne, stûdyoyên me nînin. Hunermendên me ê muzîkşen gelek derketine dervayê. Hinekî ku derfetê me me çêbibe, stûdyokî paqij çêbibe em ê va Stranên ku me çêkirinî ez ê wekî albûmekê tescîl bikim, tomar bikim û hineka ji wan jî bikim klîb û belav bikim. Yanî ew ê min e vê projeya min e pêşerojê va ye. Ez niha li ser wê yanî gelek stran min nivîsandine. Li ser wê ez haziretê xwe dikim heyanî ku derfet were. Mamoste em îştexaliya talî Tu çi dibêjî? Hemû guhdarê te li Vedeng News tu çi dibêjî û ji te alî ke te alî bêjî. Hemû kesên ku li me guhdar dikin Vedeng News guhdar dikin silafê me ji bo wan û em serkeftinê ji xebatkarên wan re dixwazin û em hêvî dikin ku win jî wana bişopînin ew jî her tim tiştî nû ji we re pêşkêş bikin. Ez serkeftinê ji we re dixwazim û gelek silav û rêz ji bo guhdarvanên Vedeng. Sax be mamoste guhdarê Vedeng News hûn tevde bi xêr û ser çava me hatin. Em dawiya vê bernamecê. Em spasîke germ gelekî ji mamosta hunermend û awazvan mamosta Ferhad em ê niha dawî kin bi straneke xweş ji mamosta Ferhad tê çi bêjin. Min digot Folklor bû me ji wî girtibû ez ê pêşkêş bikim. Kinê û rindê û edlayê û kinê û rindê û fîncanê û kinê û rindê û edlayê û. Ji Helebê vir da bave ji nizî bi wê da eyn tave ji Helebê vir da bave ji nizî bi wê da eyn tave bextê min î û xirabe û edlo min qayîl nabe talha min e û xirabe û keçik min qayîl nabe. Dê wa bû edlo wa bû şevreş bû gawenda bû Dê wa bû rindê wa bû şevreş bû gawenda bû Kal û pîrê pê ketin bûk û zava bi hev şabûn Kal û pîrê pê ketin tew bûk û zava bi hev şabûn Kinê û rindê û edlayê û kinê û rindê û fîncanê Kina te çi bi nîşanê tew more li guçkî kitanê. Gelek spas. Sağ ol.